me dît yê biçûk ultîmatumê dide yê herî mezin։ Բայց այստեղ տեսանք, որ փոքրն է ուլտիմատում դնում տալիս ամենամեծին։ Û wî Այսինքն negot երկրի զորավորներին։ û wî negot tu kî tu va tişta ji min re dibêjî. Եվ հզորները չեն կարող վերաբացել, ասել դու ով ես, որ մեզ սենց բաներ ես ասում։ Birê me Elî du keça jê dixwaze. Մեր, այսինքն նկատումներ, մեր ալի, այս տշտակներ, հետո բոնը ալի բու։ Ասում եմ, որ փոքր ալին, փոքր մեկը պայման է դնում, հարց է դնում տիրոջ առաջ, ասենց ասած։ Այսինքն տերը թույլ է տալիս, որ փոքրը ուլտիմատում դնի մեծի առաջ։ Û dibêje her du keç her du keç cêwî bin. Ասում է երկու աղջիկ եմ, ուզում եմ ես զույգ ծնվել։ Bila yek biçûk be yek mezin be. Ասում մեկի փոքր, մեկի մեծ մարմնով։ Û di navbera sê heftiya de bersivê bide. Եվ ամուսնանալուց հետո երեք շաբաթ հետո պատասխանը ստանում եմ։ Bi rastî Xudanê me pir qenc e. Իրոք մեր Տերը շատ բարի է։ Bi rastî dema em ji dilê rast jê bixwazin, Իրոք եթե մենք ուղիղ սրտով Տիրոջից խնդրենք, ti tişt tune ku ew nede. ոչ մի բան չկա, որ Աստված չտա մեզ։ Tu rewş tune ku di wê rewşê de Xudan nekare alîkariya me bike. Ոչ մի վիճակ չկա, որ այդ վիճակների մեջ Աստված չկարողանա մեզ օգնել։ Ev ê Xudanê me pir pîroz e. Մեր Աստվածը փառավոր է։ Dîsa niha em ê du hejmaran ji Îşaya bixwînin. Երկու համար մենք Եսայի մարգարեությունը կարդանք։ Zehmet Îşaya deriyê 55. Եսայի 55-րդ գլխից Hejmara şeşa û hefta. 6-7-րդ խոսքերը։ Խնդրեցեք Տիրոջը, քանի որ նա գտնվում է, նրան կանչեցեք, քանի որ նա մոտ է։ Ամբարիշտը թողե իր ճանապարհը և անօրեն մարդը իր խորհուրդները և դառնա Տիրոջը, և նա կողորմի նրան։ Մեր Աստծուն դառնա, որովհետև նա շատ ներող է։ Erê, hin mirov hene gelo bikaribin bêjin em ti caran nehewce ne ji hin riyên xwe vegerin an jî gazî Xudan bikin. Tu kes tune. Մեկը չկա, որ ասի ես չեմ կարողանում իմ ճանապարհից ետ դառնալ կամ Աստծուն կանչել։ Xudanê me pir qenc e. Մեր Աստված շատ բարի է։ Dema mirov lê vegere, Եթե մարդը նրան դառնա, dema mirov gazî wî bike, եթե մարդը նրան կանչի, dema mirov bixwaze ji wî halê xwe yê ku ne bi dilê Xudan e vegere, եթե մարդը կամենա իր դժվար վիճակից դառնա û xwe li ber Xudan nizm bike, և Տիրոջ առաջ խոնարհվի, tiştek tune ku Xudan nede. ոչ մի բան չկա, որ Տերը չլուծի չտա։ Lê Xudan dixwaze her tiştî bi demê rast em bikin. Տերը ուզում է, որ ամեն ինչ մենք ճշմարտությամբ անենք։ Gelek caran mirov gelek tiştan dibihîsin, dibihîsin, dibihîsin heta dem derbas dibe heta Xwedê dibêje êdî li vê derê te sînorê vê yekê derbas kir. Շատ ժամանակ մարդիկ լսում են, լսում են, լսում են, բայց չեն դառնում, սահման անցնում են, Աստված ասում է, ոնց ասեմ, բանը Êdî ji bo Ժամանակ վերջացավ։ ji bo wê yekê em mirov em gelek tiştan wenda dikin caran, gelek dawên xwe em dozên xwe wenda dikin. Այդ պատճառով նման մարդիկ, որ էլ լսում են, որ ստանում, մենք ենք նայելով նրանց, շատ ժամանակ մեր աղոթքը թուլանում է, մեր հավատքը պակասում է։ Ji lew re vê derê dibêje hê ku Xudan nêzîk e gazî wî bikin û hê ku ew xuya dibe li wî bigere. Դրա համար Տերը ասում է, քանի Տերը մոտ է, կանչիր նրան, քանի դեռ գտնվում է, նրան փնտրիր, գտիր նրան։ Rastî Xudan niha pir nêzîk e. Իրականում հիմա Տերը շատ մոտ է։ Niha Xudan nav me de. Հիմա Տերը մեր մեջ է։ Her yek ji we çi dilê we de hebe. Ձեզնից ամեն մեկը սրտում ինչ կա, Çi barê we hebe. ինչ բեռ ունեք ձեր սրտում։ Em mirov hemû kul û derdên me, kederên me hene. Ամեն մարդը մեկ մարդիկ ամեն մեկը դարդ ու Sal sal çûne. Sazê bûne. Li ser ku ev 51 sala Xudan ez xilas kirime. Sa artenî çûne ku talî hotelî ferkêde. Lê gelek caran daxwazên min, hesretên dilê me hene tiştê ku pêwist e ez Xudan bixwazim. Bas շատ անգամներ շատ հարցեր, շատ պահանջներ, շատ կարիքներ ունեմ, որ Տիրոջից պետք է ուզեմ։ Beriya em bên bêrê çend rojan Մինչև այստեղ գալու մի քանի օր առաջ sibehekê ez rabûm, մի min dît wisa xemgîniyek ser min e. մի առավոտ վեր կացա եւ տեսա մի անհանգստություն իմ մեջ կա։ Hûn ê bêjin çima? Կասեք ինչ, ինչու։ Mala bavê min pir mezin e. Հայրական օջախս շատ մեծ է։ Gelek em gelek biran e. Շատ եղբայրներ ենք, Gelek biraziyên min, xwarziyên min hene. շատ եղբոր որդիներ, քրոջ որդի զավակներ ասիկին ունեմ։ Neh zarokên min jî hene. 9 երեխան ես ունեմ։ Hin ji wan jî hên nebawermend. Դրանցից ոմանք էլ դեռ անհավատ են։ Gelek mirovên min hene nebawermend in heta berê bêhtir nêzîkî Xwedê bûn niha hingî tê dûr dikevin. Շատ հարազատներ ունեմ, որ անհավատ են, մի ժամանակ շատ մոտիկ էին ասում, բայց հիմա գնալով հեռանում են ասում։ Ez ew qas li ser wan difikirim, gelek caran ez hêstirên çava dibarîm. Այն անգամ էլ նրանց համար անհանգստանում հաճախակի արցունք են տանում։ Dawud pêxember dibêje hêstirê çavê min hemû şîşa te de nika çawa ez vê avê niha dibînim, wisa dibêje tu jî hêstirê çavê min dibînî. Դավիթ թագավոր ասում մարգարեն իր աղոթքում ասում է դու իմ արցունքներս կուտակել ես քո ամանի մեջ եւ հաճախակի տեսնում ես այդ հավաքված արցունքները։ Wê sibê ez rabûm çûm ser çûkan, Այդ առավոտ գնացի ծնկի եկա, min barê xwe danî ber lingê Xudan. իմ բեռս դրեցի Աստծո ոտքերի առաջ։ Min carna ez dest pê dikim, nav ez diçim yanî nebaş e, saetkê ez heta navan xilas dikim vî û vî û vî vî rehm û kerema Xwedê bike Xudan veger. Հաճախակի աղոթք եմ անում, հարազատներիս անուններն եմ տալիս, այդ անունները ինչքան այնքան շատ է, որ ժամերով տևում է նրանց համար աղոթք անել։ Pêşî ez fikirîm goya dinyayê de 7 milyar û nîv belkî hû bûne 8 milyar mirov hene. Ես մտածեցի երկրի վրա 7.5 միլիարդ, գուցե 8 միլիարդ կա մարդ։ Xwedê bi van qas milyarê mirovan ve mijûl dibe. Li derdê wan dinêre, xwarinê dide we, avê dide we, wan diparêze çavê wî li ser hemûyan. Աստծո աչքերը ամբողջ այս միլիարդավոր մարդկանց վրա է, կերակրում է, խնամք է տանում, հետևում է։ Wê çawa niha vê kêmîkê de bi milyona bawermendê wî li ber min e tişta jê dixwaze. Wê çawa guhdariyan bike? Միլիոնավոր կամ միլիարդավոր մարդիկ Աստծուց բաներ են ուզում։ Այդքան մի մեջ ոնց ասես անտեսված կլինի, ոնց իմ ուզածը կլինի։ Min negot wê çawa guhdariya wan bike, min wisa got, bûya Xwedan niha tevahiya dinyayê ve mijûl dibî ew xwe bawermendê te li ber te ne lê tu kes di dûrê de nasekine. Hemû di eynî saniyê de tu dengê hemûyan dibihîzî. Բայց ասի, չասեցի Տերը նրանց չի լսում։ Ասում ես ասեցի միլիոնավոր դու հավատացյալներ ունես, ամենքի քեզ կանչում է։ Դու ինչպես ես կարող ամենքին լսել, ամենքին ընդունել միանգամից։ Dengê min jî dibihîsî Դու իմ ձայնն էլ ես լսում, û tu daxwazên min dibînî. դու իմ ցանկությունները տեսնում ես։ Erê Xudanê me rast e û Xudanê me tu caran lawaz nabe. Մեր Տերը չի օգնում եւ չի ձանձրանում։ Kengê çi hewcedarî, çi pêwistiya we hebe danin ber lingê wî. Ինչ կարիք ունեք, ինչ բեռ ունեք, դրեք Աստծո ոտքերի առաջ։ Lê belê Xudan jî dixwaze em jî her gav ber wî ka ew çi dixwaze heta ji me bê em gor daxwaza wî bikin. Աստված էլ մեզանից սա է ուզում, որքան որ մեր ուժերը կներեն, մենք դրա կամքը պետք է կատարենք։ Bi rastî ez jî mîna birê me Elî gotî ez jî çaxa hatim Ermenistanê kêfa min pir ji Ermenistanê re hat ji bawermendê Ermenistanê. Ինչպես Ալի եղբայրն ասաց, ես էլ, երբ որ եկա Հայաստան, շատ եմ ուրախացել Հայաստանի հավատացյալներով։ Ez fikirîm got Ewropa zikê we têr e lê mejiyê we dilê we vir tofan e. Ասում ես, տեսա մտածեցի, որ. Եվրոպայում իրենց փորը լիքն ա, ուղեղներն ու գլուխ դատարկ։ Beriya 25 sala cara pêşî çaxê ez hatim Ermenistanê. 20 տարի Հայաստան եկա։ Birê me Mînazim jî dizane hinge rewşa Ermenistanê ji ya niha pir xirabtir bû. Այդ ժամանակ Հայաստանի վիճակը ավելի վատ էր, քան այսօր։ Me dît aliya aborî de rewş lawaz e. Բայց հիմա տեսնում ենք իրավիճակը մի քիչ, այսինքն Հայաստանի ավելի առաջ է։ Çaxê me li aliyê ruhanî û li aliyê baweriyê dinêrî pir dewlemend e. Իսկ եթե ավելի, ասենք ոնց է, հավատքի կամ հոգևոր հարցերին նայում ենք, Հայաստանը ավելի Հայաստանի հոգևոր ավելի հարուստ Ya Xudan şükür sere tu dadperwer î. Ես ուրախացա, ասի, փառք ես Տեր, դու ողորմած ես, բարի ես։ Û ji hingê ve ket dilê me ji bo Ermenistanê dua dikin, Xuda hem rewşa aborî de û hem jî ya ruhanî de alîkariya wan bike. Դրա համար այդ ժամանակ ես սկսել եմ աղոթել, որ թե ոնց ասած, այս երկրավոր կարիքների մեջ Տերը օգնի, թե հոգևոր կարիքների։ Ev cara şeşa ye ez têm Ermenistanê. Վեցերորդ անգամն է, որ ես գալիս եմ Հայաստան։ Şükür ji Xudan re hingî ez têm rewşa wan. Erê hin tiştên ku ez pê xemgîn dibim hene, lê çi qatê rewşa wan dîsa şükür ji Xudan re pir xweş. Վեցերորդ անգամ որ գալիս եմ, տեսնում եմ, ոնց է ձեր վիճակը ճիշտ է, անհանգստանալու բաներ կան, բայց ընդհանրապես ձեր վիճակը հոգևոր ավելի ավելի է։ Ez tiştekê ji rûş ku birayên xwe Ermenistanê dixwazim, ji tevahiya dilê xwe ez dixwazim. Ես մի ոնց ասած ցանկություն ունեմ կամ ոնց ասած պահանջ ունեմ, որ իմ Հայաստանի հոգևոր քույր եղբայրները ունեմ, Heta ji destê we bê, քանի ձեր կարողության մեջ է։ dixwazî bila yek û yek bin, dixwazî civak civak, yanî cemaat cemaat vê yekê bikin. Ուզում եք առանձին առանձին լինեք, այսինքն անհատ անհատ լինեք, թե միասին խմբով լինեք, այս արեք, Ji xwîşk û birayên xwe pir hez bikin. քույր ու եղբայրների շատ սիրեք։ Li hember xwîşk û birayê xwe nefsbiçûk bin. Ձեր քույր եղբայրների հանդեպ ավելի խոնարհ եղեք։ Çiqa ji we bên navbera xwîşk û birayan de her tiştî ava bikin. Ինչքան որ ձեր ձեռքից կա, աշխատեք քույր եղբայրների շինության համար։ Tiştekî ji bo xirakirinê, ji bo hilweşandinê nekin. Ոչ մի բան մի արեք քանդելու կամ փլուզելու համար։ Sabir bikin, Համբերեք, hez bikin, սիրեք, ava bikin, շինություն արեք, barê xwîşk û birayên xwe hilgin, քույր եղբայրների բեռը վերցրեք, ji wan re bibin mînakên qenc, նրանց համար եղեք բարի օրինակ, alîkariya hevûdû bikin, իրար օգնեք, destê hevûdû bigirin, իրար ձեռք բռնեք, wisa bikin ku hûn hemû bibin mîna kulmek. այնպես արեք, որ իրար դառնաք մեկ բռնություն։ Em dibînin gelek cara halê gelê İsraîl de dema hemû dibûn yek, dibêje hemû dibûn wek yek bûn. Իսրայելի պատմությունը կարդալուց շատ ժամանակ տեղեր կա, որ նկատում ենք, որ երբ որ նրանք միաբանվում են, դառնում են մեկ մարդու նման։ Û hingê bereket û pîroziya Xudan û hêza wî dihat ser gelê. Այդ ժամանակ Աստծո օրհնությունն ու բարիքները և կարողությունը գալիս են նրանց վրա։ Dema em vê yekê bikin Xudan wê pencerê ezmanan veke û bereketa xwe birojîne ser me. Երբ որ մենք այս բանը անենք, Աստված երկնքի պատուհաններ է բացել օրհնություն տալու մեզ վրա։ Erê bi rastî Xudanê me vê yekê dixwaze. Այո, մեր Տերը հենց սա կամենում է։ Eger em ji hevûdû hez nekin, gelo dinya wê ji me hez bike. Եթե մենք իրար չսիրենք, աշխարհը մեզ սիրի։ Carna ez civînên Almanyayê jî dibêjim. Հաճախակի ես գերմանացիների ժողովում եմ Ez ասում։ dibêjim ji xwe dijminê me lê herî mezin e İblîs dijminê me. Ասում մեր ամենամեծ թշնամին, սատանան մեր թշնամին է ընդհանուր։ Ez dibêjim dinya jî ji me hez nake. Երկիր աշխարհն է մեզ չի սիրում։ Hikmet jî ji me hez nake. Տերությունները, ասես ասած, իշխանություններն են մեզ չի սիրում։ Em jî ji hevûdû hez nakin. Եթե մենք էլ իրար չսիրենք, Hingê wê çawa çêne? ինչ կպատահի մեզ։ Xwedê ji te re fê hez nake. Աստված այսպիսի վիճակ չի սիրում։ Wê dua ku Xudanê me İsa Mesîh beriya biçe ezmana, beriya biçe ser xaçê ji bo me kirî, werin xwîşk û birana em bînin cem. Yişûnê me naol ke vî çê hortêrê yekî parçanên huwan da sütûr. Xudanê me dua kir ber bav. Têr avot me hore ur îna mektê hawa. Bavo. Asıl hayır. Ka çawa ez û tu em yek in. Asıl işte zesû mekek. Bila ew jî wisa bibin yek. Turan mekdarna. Da ku dinya bizane. Boraşlar imana. Ew xilas kirin. Bunlar imnen im perkas bende. û Xudanê me dibêje bi wê yeka ku hûn ji hevûdu hez bikin, dinya mirovên dinyayê wê bizanin ku hûn şagirtên min in, hûn bijartiyên min in. Têra asme yete du ira siyete camat aşkar imana. Vurdu im aşakefnen û im intiram vermek. Dema em kitêba Korîntiya ya pêşî deriyê 13 de dixwînin em wê de çi dibînin? Araçı kontansi tasiye diyor Gürük Orkaltı çekmesi. Em dibînin sêrî hezkirinê dest pê dike hema bêje heta dawî hezkirin, hezkirin, hezkirin. Ve destek sirut xoske sirut sme sirut verçat. Û ka hezkirin çi dike? Li wê derê dibêje hezkirin vê dike, vê dike, vê dike, vê dike û vê nake, vê nake, vê nake, vê nake. Ինչ է տեսնում, ցույց է տալիս սերը ինչ է ընդունակ, ինչ չէ։ Ինչ է անում, այս է անում, այս է անում, այն մյուս բան անում, ինչ է չի անում, չի անում, չի անում։ Û bamus nabe her tiştek qenc dide dibêje eger ez vê bikim û vê bikim û vê bikim baweriya min çiya nake û ez xwe bişewitînim hemû malê xwe bidim ez çi bikim hezkirin hundirê min de nebe ji bo min qet. Պողոս ասում է, եթե ես ամենալավ բաներն են անեմ, ինձ էլ տամ այրելու, ոնց ասած, ամեն բարիք անեմ, բայց սեր չունենամ ոչինչ։ Vay Xudan da pîroz bike birê xwîşk û birayê. Աստված ես օրհնի, սրբի։ Bêje hezkirina Xwedê bi rêberiya rihê pîroz ketiye dilê me, jiyaye dilê me. Սուրբ հոգու ձեռքով, ասես ասած, Աստծո սերը մտել է մեր սրտը։ Ez vê ji xwe re, ez vê jî ji xwe re dibêjim. Ինձ համար եմ առաջին ասում։ Lê xebera Xwedê ji me hemû re dibêjim. Բայց Աստծո խոսքը բոլորիս է ասում։ Şu an ez ê di sê ayeta bixwînim û êdî bes e. Ez va gelê neasnînim, ez anim hûn jî wastiyayîne. Մի երկու հատված կարդան չեմ ուզում ձեզ Xuda we խոսեցնել։ pîroz bike, sebra we bire, dilê we xwe ye, hûn jê hatîne, hûn delal in, Xuda we pîroz bike. Աստված ձեզ օրհնի, դուք համբերող եք։ Մոռացել չասեմ։ Միտքը համբերող։ Լավ բաներ ասեց։ Dilê Pawlos dibêje bi Kurdî giran. Çi tiştê rast hebe. Ez pêşiya Kurdî bixwînim, tu dikarî bêje Ermenî bixwînim. Filîpî deriyê çewran hejmara heştan hejmara heştan heta yan ya heştan navdettir. Bi Kurdî biran çi tiştê rast hebe, çi tiştê rêzdar hebe, çi tiştê delal pardon, çi tiştê dadperwer hebe, çi tiştê paqij hebe, çi tiştê delal hebe, çi tiştê rûmet hebe, eger tiştekî hêjabilin û tiştekî hêjayê pasindanê hebe, hûn li ser wan bifikirin, wan tiştên ku hûn ji min hîn bûne û ji min we ji min standine we ji min bihîstine û we jiyana min de dîtine bikin û Xwedayê aştiyê wê were. Amîn. Xwedayê aştiyê were be. Ուղղակի չոր գլուխ ությոր ես այնտեղ խոսել եմ պատմում։ Այսուհետև եղբայրս, եղբայրս դառնում ամբողջի եղբայր։ Ինչ որ ճշմարիտ է, ինչ որ պարկեշտ է, ինչ որ արդար է, ինչ որ սուրբ է, ինչ որ սիրուն է, ինչ որ բարի բանուն է, թե առաքինություն եւ թե գովություն, այն մտածեցեք։ Հենց այն, որ սովորեցիք եւ ընդունեցիք եւ լսեցիք եւ ինձանում տեսաք, այդ արեք։ Եվ խաղաղության Աստվածը ձեզ հետ կլինի։ Erê Xuda me hemûya pîroz bike. Աստված ձեզ օրհնի։ Xwîşk û birayên me yê wê derê pir silavê me ji bo we hemiyan heye. Մեր մոտի քույր եղբայրները բոլորը շատ բարևներ ունեն։ Her çi em dibêjin Avropa bir awa bir awa ye, lê dîsa bi rastî di Avropa de. Xîretkêş, bawermendên ku di ber xwîşk û birayan de xwe têşînin, diwestînin û ji Xudan pir hez dikin jî hene şikê ji Xudan dikin. Թեև մենք ասում ենք Եվրոպան այդքան էլ դրական չի, բայց փառք Աստծուն դեռ սենց հավատքով լեցուն, սիրով, շատ հավատացյալ քույր եղբայրներ մենք դեռ ունենք Եվրոպայում։ Xudan tu deran û tu caran xwe bê şahid û bê xebatkar nahêle. Աստված երբեք որևէ երկրի մասին է, ամեն երկրի, իրեն առանց վկայության եւ առանց ծառայի չի թողնել երկրում, այսինքն նա ծառաներ է։ Bila destê Xudanê me ser we hemûyan. Թող Աստծո ձեռքը ձեր ամենի վրա լինի։ Em ji we hemûyan pir hez dikin. Մենք ձեզ շատ ենք Ji ber ku Xwedê pêşî ji we hez kiriye. որովհետև Աստված է առաջ ձեզ սիրել։ Amîn. Ամին։